Bira, ginîkeke dî. Ayskirîmê difiroşîn, ayskirîm, ayskirîm. Te ev rûke korekê boş kir. Bigire. 350 robî bo te. Fermo. Hem ya deh gênîk rakirin. Belê te 35. Darî kordeka tu bar kirî. Barêz, ewî çar girînket min rakiribûn. Ha kurê min, ev e çi robiyê te? Nexêr serdarê hêja, min bereketa te divêt. Min çi pare nevên. Nûke zarok dibirsîne. Tenê min divêtin ew têr bin. Yo bûye êvar û heta nûke Sara bi cî nehatiye. Çê dibîtin, ew pirekî vebîtin. Ev xwe karê jî dem bû çîtin. Hê bira, sehke para. Viyo bo heta nûke Sara bi cî hat bo. Çi çêbûye? Bê ku te nivînên dev te. Bereviyê birziye molê bo bi kekê te. Bavê te dê nûke hêtin. Neke girî bê ku te mehêriye li dev te. Karan, çi nîne? Ha piçekê ev şîrî vexwe. Baş e, heta babo têtin. Dodê ez hêşti birsîme. Heta ku Sara bi cî dizivirî te ve ya pêdivî ez peremî mijîl kem. Ê perem? Baş e ma te ji bîr kiriye? Çi çêbû dodê? Yasa yariyê. Berî xwarin bihêtin, bitin yariya xwe veşartinê bikeyn. Sehkê, demê em yariyê dikeyn û xwe vedişêrîn, dê bavê te jî hê te ve. Berê tu min bibînî dê bo bixwarinê înîtin û dê hêtin. Dê hêtin kurê min, perîşan nebe. Ê bo dazîka yariya xwe veşardinê bikeyn. Baş e. Perem tu yê amade yî? Dodê peremî amade ye. Baş e. Deh. Nikel min bigere dayika Mihir. Veke! Neh. Heşt. Heft. Eke tu şiyayî min bigire dayika min hêr. Serim cî hêvî dikim. Zîka were be. Heft. Şeş. Pênc. Çar. Sê. Du. Û êk. Ez jî amade me. Perem. Destpêkê tu korekî bike. Xornê bide peremî ji ber ku gelekî birsiye. Perem tu li kî vey? Perem? Perem tu li kî vey? Kanê tu perem? Perem? Ez zanim te li kîrya xwe veşartî. Ah, min tu girtî. Perem tu li kî vey? Kanê tu? Perem, perem, ka tu? Min zanî, tu yê dengê pişîka dikey da ku tu min ser de bey. Perem! Perem! Û nûke jî du mohîk xweziya xwe di jiyanê de bêje. Ne xwezî. Guhê xwe bidê. Tiştek bila li bîra te bît. Eger zarokê serdarî dibirsî bin. Hişyar bî xwe tu wî kesî hel neke. Paran, karan, ev e babo hat bûwe xwarinê bînît. Perîşan nebin. Perem! Perem! Tu dengê pişîka dikey da ku min ser de bey. Perem! Min tu girtî. Tu gelek ma hêviya min mane. Sarab cît ev e çi ye? Tu? Ewê başî mane? Serdar şêrin. Ma dê 40 şêra hêt. 40 şêra nahêtin natirse kanê param? Bila bihêtin min bo wî şîrekê gelekî xweşê înay. A Mihêr, vê bigire, ev e hemî xwarine. Hindek tişte di malê yê dîv de, şîrê meymînkê min. Ev rûke 300 rubî min bi dest xwe ve îna. 50 rubî jî min dane hindek hejaran da bi xwe pê bijîn. Parê dî jî min hindek tişt pê kirîn. Û ev parê di nûke mayîn ev min. Mûçê min yê ev rûke ye. Perem. Were kurê min. Malê min gul bû te, berî ez te bigirim dê bavê te zivirîtin. Ew, min û Peremî yariyê xwe veşartinê dikir. Teviya hevrikiya me bike îmane, zane tu nûke qurtal nabî. Ez jî vî şû dikim. Ez jî vî şû dikim. Çil min neke û min berdin. Tu bi ejder vendê te xwe. Deyko mihêr, babo, min qurtal ken. Perem! Tu li kî veyî? Bavê te hat. Perem kurê min, tu li kî veyî? Perem! Karan kurê min, birayê te Perem li kî ve? Perem! Perem kurê min! Perem! Deyko mihêr, Jonathan tirsê li wêrê, hîvî dike me rizgar ken. Deyko mihêr, babo, me rizgar ken. Perem! Perem! Tu li kî veyî? Perem! Perem! Kanê tu? Perem! Perem! Perem kurê min! Perem kurê min! Perem! Vîkî şîvî amade ye. Berê xwe bidê min ew xwarina çêkirî ew tu gelek hez jê dikey. Tu bû çî rastiyay were. Ev ew xwarina tu hez jê dikey. Ew tu jî zerzewat dirist e? Ê gazê xişka her lîn jî bike. Ev ez pê dewere wê xwe tiştek nexwariye. Em her sê dê pêk vexwar nexwîn. Dê vîkî here. Û hêvî dike. Bêje bêt bi xwe ji ber ku bû saxlemiya wê baş nîne. Bîtina guhdariya te bike. Hêvî dikem. Tu bi xwe dîtî ez neyê birsî me. Vîkî min ev hemî bû te yo çêkirî. Herlî xweştiviya min. Xweştiviya min tu li kî vey? Deyko mêr! Bobo! Deyko mêr! Bobo! Hûn kî ve ne? Perem kurê min tu li kî vey? Perem! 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 Biravin. Dayika Mêr! Çi çêbû? Dayika Mêr! Çi çêbûye? Ê, çi çêbû Perem? Tu çawa hatiye vêrê? Yê tirsiyayî. Perem? Dibêje min çi çêbûye? Perem nebe li vêrê bît ya bi natirsiye. Giyanê bi natirsiyê li vêrê dodê Peremî dibêjim Ştemol. Do biçîn hîvî dikem. Giyanê xirabê li vêrê Peremî nebêtin nîrî hêrînê biket. Çi çê nebûye canê min? Dêka Mehêrû babê te yê digel te baş e? Ez nizanim ev e demeke tirsîtin. Perang tu kurê min ê şêrî. Do biçîne mal min bo te xwarineka xweşayî ney ew xwarina tu hejê dikey. Dê were. Do bilez biçîn ew ê xwarinê bixwîn. Baş e? Dê. Herlîn tu. Xweş diviya min. Ji dil daxwaza lêborînê dikim. Berê xwe bidin weke mêşkê min ya hatiye serê min û ez sozê didem ku reftarê tosa çi cara dubare nebine ve. Vêca xweş diviya min. Ez diçim bihim ez cur. Her tiştê hevrike çêbûy xîşkê eger zavayê min bû. Ewî pişkinîna karanî ji girxîna wî kêşa. Ewî harîkariya Vîkram Dîvanî kiribû pişkinîna DNA û digel Kumar Patakî jî pêkol kirin min kêm ketin. Ev e hemî wî ya kirî. Xwe min nevît ez zêmê te jî bibînim. Ez nefreta li te dikem. Here ji vêrê. Xweş diviya min. Ji vêrê here. Xweş diviya min. Ez dizanim tu gelek ya ji min tore yî. Dana min, hindî tevê dana min. Tu ya mafdar î. Tu çi bikî tu ya mafdar î. Ez gelek hatî me guharî. Berê xwe bide. Eger tu li min neborî heta tu mirim me dil vêrherîn me xwarê. Ne dixwim ne vedixwim û xwe naçim me cihekî. Xweş diviya min. Xweş diviya min. Raweste. Xweş diviya min. Ev e patakî çi dibêt? Belê Baris patak. Çawanî Robî? Erê Hêrlînê tu kiriyet malê ve yan jî ne? Nexêr ne Baris patak. Belê pa min jî gotiye Hêrlînê ez xwe naçime cihekî û dê li ber dergerîn me xwarê û ne ez dixwim û ne vedixwim vê ceka dê çi lê hêtin. Bi borîna demî de hemî tişt diyar bi. Û ew di her li me borît. Ew ê tu ji malê derê xistiye bi xwe ev bike li ser cada. Û nûke delîveka geleka baş e. Da ku dubare tu biçiye cûr ve. Mafê xwe wergire bira. Tu bi tenê wê bike ya min gotî. Û tu dê serkeftinê înî. Li dî firêka min were. Û tu dê serkeftinê înî. Sahkê bavê te bû te çiya înay. Bêjne vê jî ferş e. Çi tiştê bi me tirsî nîne, baş e? A ev e wisa. Mihêr. Sahkê sênîk. Ev e ne sênîkeke wisa ya normal e. Dibêjne vê sênîkê çar sênîk di êkê de. Çunkî em her çar dê xwarinê di vê rê de xwîn. Tu ev rikiyamet ke îmana wisa ye. Zane tu xurtal nabî. Ha ha huu! Te nîsik bû nav birincê îna emane. Çi pê nevêt? Ev e ne nîskê di zer. Û ev e jî birinc û mihêr. Min Sabîna înay. Belê pa dilkîrê serê xwe şûyn. Li vêrê serşû nîne. Çi nîne? Min ya zanî. Li vara serşûya giştiya hey. Dê hemî spêdeyiya cîne wêrê û serê xwe şûyn. Saravcît, tu dizanî, piştî salekê ev e yekem car ez peremî vî şêweyî dibînim. Min merem ve we nekir. Ev xwe wisa çêbû. Perem gelek ewî giyanî tirsiya. Ji ber hindê ev serê wî hat. Perem kurê min, malê min gote te, çi tiştê me tirsî nîne. Perem kurê min, were vêrê. Perem şêrê bavê xwe ya mane. Û xelk jî beramber şêrî. Çi pê nevên kurê min xwe tar diken mane. Di nûke de xwarina xwe bixwîn. Nûke tu yê birsî mane kurê min. Û bavê te jî gelek yê birsî ye kurê min Perem. Perê min nebitin ew ê bixwîtin. Boçî kurê min perem te nebitin tu bixwî? Te digote min ku tu gelekî birsî û ew xwarina tu hez dikey babûya înay. Berê xwe bidê ev e nîsk e. Perem kurê min, tu karekî bike. Hema hemiyê bide min. Çi dey komêr? Tirsa xwe. Ewa te nûke hey. Tu vê tirsê hemiyê didey. dayika Mihêr. Ez dê nûke sêrekê kem tirsa te hemî dê bo min hêt. Sehkê tirsa te hemî pîç pîçe ya bo dayika Mihêr têtin. Û dayika Mihêr dê hemî tirsa te kete di nav evê pîvazê de. Pişş. Û nûke dê vê pîvazê herişînîn. Dê demê me ev pîvaze herişandî tirsa peremî jî nema. Zehkê tirsa te nema. Dê ê da nûke jî xwarinê bixwîn. Evê nîska xweş digel nanî û her wisa digel vê pîvazê. Amade yî? Dê. Tu di kova bide min. Dayika Mihêr, Babo, ko bêjne min hîn bûçîke negirî. Ev nakey negirî kurê min. Ronkê di keyfxweşiyê ne. Berî nûke xwarina wisa xweş me çi car nexwariye. Rast e. Dayika Mihêr dibêjîtin wî demî xwarin gelek tam dikevîtin, wî demê mirov gelekî birsî bîtin mone dayika Mihêr. Nûke ez nanekê dî bixwim. Dadê hêvî ji te dikim xwarinê bixwe. Te ev rike derman jî nexwarîne. Eger tu xwarinê nexwî. Ev rike kesek ji me xwarinê naxwtin. Çi çêbûye? Dadê hêvî dikim xwarinê bixwe. Ez çawa bixwim keça min, ez çawa xwarinê bixwim? Ez nizanim ka nûke keça min li kî ve ye û çi rewş de ye. Manê ez dayik im. Ew mibtanî dayika xwe yan jî ne. Ew keça min e, dilê min her bo ye disijîte. Dadê bizane, kesek ji me bê te xwarinê naxwtin. Dê herim bi xwe xwarinê bidanin û xwarinê bixwin, ez xwarinê naxwim. Û bêje hemiya. Hişyar bin careka dî gazî min nekem bo xwarinê. Ez neşim xwe tiştekî bixwim. Heta ez mihêra xwe dibînim. Tu têgihiştî? Dê here ji vêrê. Dadê! Min perde bû vê jorê rengê kirêmî divin. Ev ê kursîkê jî min divê tîm guhorin. Madem êdî em dê li vêrê jîn, min hizra xwe dikir erê ma bo çî vê jûrê jî hem yê naguhorîn. Ha li vê jûrê evîna Sarabî û ya Mihêrê ya dest pê kirî. Peywendiya we li vêrê ya mukim bûy. Li vêrê dilê tu wana yê dibûyne evîndarê êk. Ha li vê jûrê dê peywendiya min û vî kiramî û evîna me. Mukumtir lê hêtin. Hîn bû trawstiyê ne, dê lezê bike. Hizreka baş e. Ya rastî. Ev jûre bo hewe gelekî baş e mêr. Ah, bibore anku Adîtî. Tu dizanî çi? Her tiştekê di evê jûrê ve hey. Bîra mirovî li demê mihêrê dînîtin. Û bêhna mihêrê ya di her tiştekê evê jûrê ve hey. Ev dîwar e, ev perde. Hemî tişt bîra mirovî lê diînin. Dê çawa şey vê gorê? Belê, tiştekê dijî bike. Cilkê di mehêrê jî divê din du hemiya bikeve ber xwe. Belkî karê te bi sanayîtir lê bihêtin. Ji ber ku bîra dinê dikevine di vî kiramî, hemiyê dil û mêşkê vî kiramî de mayî dibîtin ew dubare nêbibin û dîv de dibîtin tu vî kiyê xwe Dest xwe vebînî. Acê. Belê xatûn. Nabît xwe tiştekî di vê jûrê de bihête guherîn. Ev jûre dê wekî xwe mînîtin. Ji ber ku ev herdem ya Mihêrê û Sarabî bû û dê herdem ya wana bîtin. Wey Xwedê! Vêrê çend ya aram e. Çi çêbû kurê min? Ma te nevêtin bim vî? Erê em dê li vêrê nibîn? Erê, bo çi? Belê bo ne text li vêrê ye û ne bo lîfk. Mihêr, ev rûke me bo lîf nîne. Me baştirîn balîfka cîhanê de hey. A heve ye. Delê potaxt. Him, dê pisyara karanî keyn. Karan canê min? Erê te heta nûke baştirîn cih li cîhanê hemiyê de dîtiye? Wow, ji rosto yê peremî divê tu wisa bimrî. Bîra min gelek baş têtin. Dayik û babên min jî ez wisa dinivandim. Dayika min jî aha wisa ez li ber singê xwe dinivandim. Belê pa, nûke ew nemayne cîhanê de. Û her wisa bavê min jî ez û Montu her du yê ji malê derê xistîn. Berê xwe bidê bira. Bes bê raman baxivin, dest bi hêrişê bikin. Trombêla polîs e, da birevîn! Dadê, çi çêbûye? Dadê, gelek sar e, tu bê balîfk û bê tiştek. Bê text û bê balîfk û her wisa bê pare. Ah wisa zavayê min û Mihêr yê ji malê derketîn. Û keça min her cihekê ev şeve ew biçinê ew dê wisa nivin. Eger Mihêra min ev şeve li ser erdî bin vîtin. Erê ma tu bêjî xewa min bihêt. An ku dopîr. Ev rûke dê perem ser erdî nivîtin ma ne wisa? Belê kurê min. Eger wisa bîtin ez jî dê ev rûke ser erdî nivim. Ji ber ku perem birêyê min e û nexweşiya wî her nexweşiya min e. Dadê. Dadê, tu dê kî veçî? Kurê min, dê duşekeynim. Ev rike ez jî dil erdînivim. Jin bira, em jî didgel hev li vêrê nivîn. Ji ber hesret xişka mihir, xewa me nahêtin. Ne bes em, Rana û Gînî jî ji ber hindê nenivistîne. Belê dadê, em jî dê li erdî nivîn. Görê tirs. Tu çi bû kurê min? Hişe hişe hişe. Xwe netirsîne baş e? Baboyê li defter bes e. Xwe netirsîne baş e? Ya Xwedê bi navê te. Ya Xwedê bi navê te. Ya Xwedê bi navê te. Sarabcî. Ez nizanim bo çi. Ku hindê perem tirsiyaye. Cihê yê niye mihêr. Ji ber hindê yê tirsiyay. Belî bo çawa wisa ji nîşkekî ve ew gehişte ser cadê. Te got mane ku hewa yariya xwe veşartinê dikir. Çê dibît da ku xwe bi veşêrîtin. Ew çi bîte ji derve. Û rêk ji bîr kiribû. Mane. Dê Mihir, danûke bin vî. Spê dê min û te gelek kariyê hey. Şeva te xweş. Ya te xweştir. Spêda hewa baş, dê bi lez hişyar bin. Nûke jî demê ça germa zencebîlê ye. Dê ku mirdî bile perem bi xwe binvîtin. Rast e Mehir ma kî wisa zîka spêdê radibîtin. Hemî spêdê zî hişyar bin ser darê hêja demjimêr heşt. Vêca? Vêca, piştî demjimêr heşt ser şiwa giştî av nîne. Dê av êtin. Dê gelek av êt. Belê ba pîs. Ji ber vê bêhna pîs ne bi tenê ji vê malê, ew dê ji vî taxê hemî revin. Pê tu vî ez bikem exar. Eger demê dirist de ez negihim dê av çîtin. Rastî jî nexêr. Ez dê çayê vexwim û çim. Çaya zencebîlê destê tevjîna xwe çenda xweş e. Wow! Sarab jî. Baba, çi tat? Kî vê ye? Li vêrê? Sarab cît, ez dizanim tu gelekî dixema me. Belê bo eva ramana hindê nade tên ku tu dixema xwe de nebî. Mêr, divê din ev çime ser karî. Tu naçiye çi ciha? Baş e? Mêr, eger neçime ser karî. Şivê dî çawa bî derbas bû. Vê tevrike ji wekî dihî bîte. Sarab cît, Malê min gote te, tu ji vê rê naçiye çi ciha? Vêca xwe aram ke, xwe dirêj ke. Dêko mêr, gûnet nadirsî hat. Wey Xwedê, Bigire, gûnet birê xwe nadirsî. bigire. Serab cî hêvî dikem. Wey Xwedê, ew Ev e çi ye? Of hadat mal hemiyê ve. Erê Gûnet Serab cî, ez nadirsî. ê nike hemiyê paqij kem. Ev ava hemîşkî ve hate virê. Berî zivrîna Sarab Cîdî û Mihêrê alaya xwe li vêrê rake baş e? Di jiyana te hemiyê de delîveka ji vê baştir bo te çênabîtin. Te gul min heye yan ne? Û dê kengî xweşiya dirist wergirî ez dê bêjme te. Demê ez navê te li ser van cihat bînim dê bo min diyar bîtin. Xwe tê bigehîne. Nûke tu here cor ve û dest bi biryara xwe bike. Ez jî dê çim da ku kulfendê bi rê ve bim. Spas Baris Patak ku te şivê dî li mala xwe cihek bo min danê bo nivistinê. Herê, herê Robî, ev e tu çi dibêjî? Manê ez û tu birayê têkîn, wekî dijî dizîker û dizîker pisma min. Ne pisma min, kur xalet. Dê ramana bihêle bira, tenê hesta bigire. Ka nûke, hema hesta jî bihêle. Here ser rêka xwe û li dîv planê here, de here zîka. Görem natirsî, görem natirsî, görem natirsî. Ez ê paqij kem, hêvî dikem a neke. Bila çavê te li karanê peremî bît, ez ê hemiyê paqij kem. Babo görem natirsî li vêrê. Sarabcît hêvî dikem. Ka bîne Mihir. Sarabcît. Min got te def min Mihir. Ji ber pişta te ve neke. Ez dê Tu paqij tenê kem. ço vêrê hemiyê paqij key. Tenê bila çavê te li karanê peremî bît, ez dê hemiyê paqij kem. Dobzivîne malê babo ev ya yê û baş nîne. Giyanê natirsî li vêrê û bênavêrê jî ya nexweş e. Dêkomir giyanê natirsî li vêrê. Perem malê min ya gotiye te. Çi tiştê natirsî li vêrê nîne. Dêkomir ez gelekî ditirsim. Robî! Robî! Tu bo çi li vê rê nivistî? Ma ev cihê nivistinê ye? Aha! Bo spêde, bi rastiyê min ez zanî xweştiviya min. Ji vê dîlberê gelek ya sar bû. Bi rastî ez bûme befir. Belê pa her ço bi dest dixew bû. Bibûne xweştiviya min. Bi rastî min xeletiyeka mezin kir. Her tiştekê min kirî bar bike, min bi harîkariya te yê kirî. Te gotî bi harîkariya min? Erê xweştiviya min, hejîkirina birayê Sara bi bo mêhrê û bi karanî û her wisa dînatiya wan û ew karane nexîne xêzana gel e jî. Te jî nediviya karan bîte pişkekê ji xêzana me. Xweştiviya min me te jî ev e nediviya. Xweş destpêkê tu li dijî wî karanê biçîk bûyî. Û nûke jî tu bi hiş min nakey. Ma ez çi bikim? Destê xwe bo te danime serê ku lêborînê ji te dixwazim. Xweş diviya min berê xwe bide gernûkê ji dil min neborî. Bar bike ez bi jiyana xwe emiyê dê mexwe û nîşa te nadem. Û her nûke ez diçim û dê xwe kujim. Here, here di jûr ve û bin ve. Hêdîka Serobcît. Ev hemî xeletiya min e, ji ber para tu yê ketiye vê rewşê de. Zeyta sersûgê ji kî ve bînim? Zeyta sersûgê? Erê. Da pişta palawanê xwe çêkem. Da ku pehlewanê te pişetin te bikete milê xwe mana wisa ye. Milê te û di vê rewşê de bihêle wey bû te. Wisa ya Mihir, tu hêşta hêza vî pehlewanê nizanî mane? Rast e pişta min yad êşît û seqa jî ye sar e. Belê bi ev zala me nehindiye lewaz e. Welê bihêtin ku neşe te bikete milê xwe ve. Sara bicît, pêdivî naketin tu hêşta xwe bikeye qereman. Merema te çi ye? Ez bi xwe qehreman im Mihir. Qareman. Çi pê nevê? Pêdivî neke tu zêde bikeye kenî. Nûke jî gelek derhêner e ez divêm bo filmekî ez bo çêkem. Erê ez dizanim. Û ez navê filmî jî dizanim. Pisyar ke. Ew serdarê dest ji wê ve. Ah Mihir. Bibûre. Ay babo. Ê baş e. Dê filmekî li ser te jî çêkem. Tu dizanî di navê wî çi bît? Çi? Çîroka Meymînkê. jî yoriyo hêlînê gelek yew zehmet e dodê. Belê ba. Demê Mêhr û Sara digel êk bin. Dev serkevîn. Temî. Cengo da. Hêvî dikem xwe aram ke. Mêhr, ez neşim rabim. Yê parastî bî. Serok cît bixwe nexweş neke. Ez ê her tiştekî kem. Dayika Mêhr peywendiyê bû nûjzorî bike. Ez neşêm bo bikem kurê min. Erê bo çî tu neşê peywendiyê pê bikey dozê? Bo bi min gelekî diêşîtin. Malê me porêt nûjdarî. Ma te ji bîr kiriye? Yasa yariyê ye. Bobo ovê vexwe. Bobo ve çi yoriye ye wisa? Xwe em neşên peywendiyê bû nûjdorî jî bikin. Bîroteya Moneh her demek ku tu li mal de nexweş bûyî me tu Hêrlîn yekser peywendiyê bû nûjdorî dikir. Nûjdar, tu xwedî vê çi digirî? Birayê min yê nexweş e, pişkinînan bû bike. O, aram bin, aram bin. Çil min nehatiye. Ev e, tenê guherîna seqaya xîşka min zarokînî were ez yê wisa mama to nizanî û ew ê ez yê bi xwe dan kirî. Ji ber hindê bû min wisa hestiyar e. Konê xîşka Hurlîn. Ez gelekî jê xerîb bûyim. Xweş diviya min îskê tadînê te havê avê vexwe. Xweş diviya min tu ya başî nebêj me nûjdarî. Çi pê nevêt Sara bûye hezra min diketin. Te dît çawa bi navê Sarabê îska min rawestiya. Min dibêtin Sarab zîtirîn dem zivrî te evê malê û ez tê zivrînim. Min ew belge dît. Nûke min zeyta ser sûkê divêtin. Bi zeyta ser sûkê di çawa şim pişta Sarabî çêkem. Çawa? Ah! Di gel vê êşanê ya pêdivî ez her biçime ser karê xwe.